Şopdar û xwendekarên Ajansa Nûçeyan a Hawarê di hevdîtinekî taybetî nû de dem baş. Di vê hevdîtina xwe yî taybet de em ê bêhtir li ser rewşan digireya di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta demkî ya li Sûriyeyê rawestin. Sê meh di ser vê endegreyê re derbas bû. Eceba ev endegre di çi astê de ye? Li pêşiya vê endegreyê çi astengî hene û birê vê endegreyê bi ku ve ye? Bê guman nîqaşkirina mijarekî vî rengî incex em karibin bi berpirsiyarê giştî yê diyaloga bi hikûmeta demkî ya li Sûriyeyê re û her wiha fermandarê giştî yê Hêzê Sûriya Demokratîk birêz Mezlûm Ebdê incex em vê mijarê nîqaş bikin. Berê em dest bi vê hevdîtina xwe yê taybet bikin. Em destpêkê spas dikin birêz Mezlûm Ebdê ser vê derfeta ku we da me carek ditir em karibin derbarê vê endegreyê de nîqaşê xwe pêş bixin. Hûn jî bi xêr hatin. Belê, em ji pirsa xwe destpêkê dest pê bikin. Mijara leşgerî. Niha em dişopînin wek ajans bê ev endegre çawa birêve diçe. Milê wênê eskerî meriv kare bêje hema hema temam bûye. Di nirxandinên ditir yê hikûmeta demkî de jî ev me dîtin. Lê ema em dizanin Hêzê Sûriya Demokratîk nêzî 100,000 şervan bûn. Niha tenê çar togayê hatine avakirin. Eceba ti gavin ditir avakirina tabûrna ditir yan jî em bêjin tugayên ditir li pêşiya we hene û rewşa vê qeweta ditir dervî va her çar tugaya wê çi be? Helbet yanî mijarê ê leşkerî di pêkanîna îtîfaqê de ew e. Yani a herî girîng e, a herî muhîm e. Û em dinêrin ku pêşketinek vir de hatiye çêkirin heta niha. Him di terefê me de jî, him di alî ê Wezareta Parastinê ya Sûriyê de jî pêşketinek heye. Yani di astê qebûlkirinê fermandara de yani ev hêzê ku me li ser îtîfaq kirî. Dîsa mijarê yani şandinê em bêjin fermandarê me yê ku kê erkê resmî bigirin ji bona akademiyan, akademiya leşkerî. Wariyan de ew wekî pêşketinek heye û ew e dimeşê ev yani ev prosedur dimeşê. Lê belê hinek mijarê ku em çareser bikin hîn mane. Ha yek ji wan ê te behs kirî yani mijarê hejmara heye. Yani gava ku me ew kir me îtîfaq çêkir me li ser hejmarekê wisa Belê me ew nekiribû, li hev nekiribû. Tenê wisa ser astê yanî teşkîlatê eskerî ew hatibû, îtîfaq hatibû kirin. Di hejmara de pirsgirêkek heye. An em dixwazin wê çareser bikin. Helbeten yanî bi giştî me wisa li hev kirîn. Her ji bo leşkerî dibe, çi ji bo yanî dosyên ê îdarî jî dibe, çi ê ewlekarî dibe. Gerek kes ji karmendên ê rêveberiya xweser ne îqsa kirin. Dervayî ew ê nemîne. Di vê çerçevê de, di vê çerçeva yanî mijarek min hev kirî em dixwazin çareseriyekê va şervanên me, fermandarê me ê ku dervayî teşkîlatê eskerî yê ku niha ketine meriyetê nav ser vê axavek heye, xebatek heye tê meşandin. Di milê ewlekarî de jî em dibînin di milê asayîşê de digirebûna di nava Wezareta Hundirîn ya hikûmeta demkî ve ew jî bi rêv diçe. Daxwayên derbarê wê de derketin. Hem di milê perwerdê de bi rêv çû hin gav hatin avêtin. Di milê tenduristî de, di milê aborî de hin gav hatin avêtin. Lê ema meseleya endegreyê û vê îtîfaqê em nerin gihîştiye mijar yan jî dosta dosya edaletê wek xetmandinekê çêbûye. Eceba ev çi mesele ye? Çi zehmetî li pêşiya wê hene? Sedemê wê çi ye? We ser çi îtîfaq kirî? Bi taybet niha vê dema dawî de xwepêşandan hene, neqebûlkirina zimana heye, carkê gotin me li hev nekir ji bo mehkema Qamişlo. We ser çi li hev kiriye, we çi li hev nekiriye? Sîxeta herî dawî hûn gihîştine de çi ye? Em dixwazin vê derbarê. Rast e pirsgirêk di vê mijarê de derketin. Berî vê ez bawer dikim du hefte bûn, bêtir bûn. Û ew bû sebeb ku ev pêvajoyê me yê entegrasyonê demeke dirêj hate sekinandin. Ji ber ku yanî divabû ku bata yanî çareser kirin. Vê demê dawî me li hev dikir û çareseriyek derkete ortê. Pirsgirêk ev bû yanî destpêkê ne bêli bû ku wê em bêjin dadwerê me qadiyên ê rêveberiya xweser ê çawa tevlî entegrasyonê bin. Dîsa ev rêveberiyên ê dadgehê ê çawa be ew ê wisa bêli nebûn û yani mafê wan nehatibû parastin. Ji ber wê jî bi şêwazekî mafdar rêveberiyê me ê dadwerê û dîsa ê dadwerên me ew xwe re berkirin, reksiyonê xwe re berkirin, qebûl nekirin, gotin gerek. Li gorî entegrasyonê rêk û pêk were kirin, kes nê îqsa kirin derve nemîne. Dîsa ev rêveberî gerek bi tewafiq, bi rêkeftin were pê çêkirin. Di van mijaran de ew çêbûn yanî niqaş çêbûn û û ji ber ku lihevatinek destpêkê nehatibû kirin, ez berî vê di hefta dibêjim, ev pêvajo sekinî û derbasî raya giştî re jî hat parvekirin. Lê berê pişt re gelek civîn çêbûn. Li Şamê çêbûn, li vir çêbûn, gelek asta de hatin çêkirin. Min bi xwe bi yanî civînek ji vana me bi kesê eleqedara me yanî çêkir. Dawê ji bo ku va pirsgirêk were çareserkirin û mijara mijara dadgehê nebe pirsgirêk ji bona ku pêvajo tev da bisekinê û pêvajoyê îbcihkirinê îtîfaqê û rewşa ku na heyî yanî bisekinê. Min dizane yanî gelek pirsgirêk gelek gavê pratîk jî hene ne tenê meselê entegrasyonê ye. Meselê me berdanê esîran heye, çûna Efrînê heye. Hinek mijarê me dîn ê pratîk gerek werin yanî avêtin hene. Gelek pirsgirêkê me vî rengî hene. Gevgî hatin sekinandin. Ji bo ku va derbas be ew wek çêbû yanî rêkeftinek hate çêkirin. Pêk pêk hatibû. Li gorî vê rêkeftinê yanî hate qebûlkirin kî ew ku Dadwerên me ê ku rewşa wan a qanûnî yanî rê didin, em ê prosedorê wan temam yan jî em bêjin gorî prosedorê temam in, yanî meselê şehadan e, diplom e, kar e, temam in, ewana bi giştî gerek werin qebûlkirin, nêne nêne îqsakirin. Û yanî ji bo ku va kara jî were meşandin, elbeten ew hene, yanî dadwerên ê dewleta Sûriyê ê kevn jî hene, ê di dewleta Beas ê kevn hene, bi karê xwe dewam dikirin. Yani ji bo ku ew nebe, yani ji bo ku va kar were bi hev pêk were were kirin. İşte va em bêjin va dosyên ku na dest dadwerê me de hene ew dosyane jî dewam bikin. Êdî yani ew karê xwe dewam bikin. Ji bo navê yani wisa rêkeftinek hat çêkirin ku yani beşek ji dadwerên me bi şiklekî mubaşer yani werin ew kirin, werin qebûl kirin wekî dadwer. Ji bo ku ew jî kanibin kar bi dest pê bikin, yani bi hev re karê xwe bikin. Hem yani dadwerên ê Ê dewleta Sûriyê ku berê hebûn, ê dema rejîma berê de hebûn karê xwe dewam dikirin li vê muhafazê. Him jî ê me ê rêveberê xweser grûpek wan bi hev re va karan dewam bikin. Û dîsa lîsta kat dayîn ji ew e ji dadwerê me dîtir ê ku mane qismekî mezin ji wan ê ku mane ê ku rewşa wan rê dide. Lîsta kat dayîn ewana jî wê Herin ew bikin, herin Şamê ji bo ku him rewşa xwe tespît bikin yan jî we demê yanî demê pêşê me de ewana jî bi hinek prosedorê ê dadgeha re derbas bin wekî akademiyên ê dadgehê ne tê re derbas bin bo ku ew jî rewşa wan fermî bibe. Yanî em bêjin dadwereyê wan fermî bibe. Li ser vê ewek hate çêkirin yanî levhatinek hate çêkirin û ser û hat levkirin ku va kara dest pê bike. Ji ber ku gelek kar di mehkeme de girêdayî ne. Yanî karên dêne bîrokratîk ê li mentiqê wek întixabatan, yanî hilbijartinê, nizam pasaportin, çi çi ne ê nifûsin, sicil eqaid ne gelek mesele ne bi dor de girêdayî ne. Ji bo ku vekî werin helkirin yanî pêwîst e yanî ji vir de dest pê bihata kirin. Lê belê piştre di yani di meseleyê ew tene Hesekê yanî bajarê Hesekê ê muhafezê di meşera ew de di qarme de Karma ku ew dike di wir de pirsgirêk derket ji bo ziman. Yani zimanê erebî be êdî tir be. Hat gotin ku saziyekî siyadî ye, muhafeze ye gerek niha ew be. Yani erebî be wisa hat ew kirin. Tu rastî bixwaze yani me jî yani nexwest ku ew be. Yani jî me nexwest ku va bibe pirsgirêk. Karê din gişkî bisekinin gera ve karê me din girîng hebûn. Ji bo vê me got ew e yani wisa me got bire nebe pirsgirêk û em dixwazin vê jî bêjin yani û hat got em ê vê bi warê helkirin ne ku hatî wisa tê qebûlkirin. Lê belê di mijarê ê ew de ê ziman de yani ew de di mentiqan de pirsgirêk nîne yani hatî hevkirin ku yani temayî tevayî ê mentiqa de yani çi li Kobanê dibe çi li Qamişlê dibe Dêrî hemî bajara dibe ger ew wê Yani ê di zimana were nivîsandin yani karmê ê ku vê dadgehê ê di zimana were zimanê Kurdî jî tê de hebe. Ji bo pirsgirêkekî vî rengî derket. Me ji wekî ew yani hat hat ew kirin yani ji wekî nêzîkbûnekî me got bira ew be. Yani vî rengî hatibû qebûlkirin. Yani ew şêwaza hatibû qebûlkirin ji bo demekê, bo demekî demkî. Heta ku tê demê pêş de tê serrastkirin. Em dizanin ew çêbû. Yani ew yani xelkê me bi şêwazekî mafdar mafê xwe jî hebû. Reaksiyonê xwe dan xuya kirin. Heta yani hinekî ew bû yani wisa ew pirsgirêk derketin. Em pirsgirêk hatine jiyan kirin derketin ê ciwanan ê xelkê me ew bûn. Evan hîn rojeve rojeva gelê me ye rêya giştî ye. Em xwe mane dineve yani şekî wisa yani zimanê Kurdî zimanekî meseleyê zimanê Kurdî hesas e. Û ewa gerek em hişyar bin ewekî bi rengî heye. Û helbet piştî ku va pirsgirêk derketin careke dîn hate kirin yani. Dîsa ser hate sekinandin ewek çêbû û va helwestê gelê me ku hatin danîn ew jî wisa ew hate girtin yani berçav hate girtin. Ê na ewek çêbû wisa em bêje ên dîsa car ên hat got ên dîsa hat kirin ku demê pêş de va mesele gerek were çareser kirin. Lê belê em niha ew bûn yani bira nebe ew yani me wisa ew kir ku bira nebe ji bo nebe yani pirsgirêk û karê din gişkî nesekine gelek karê me dîtir hene wekî me gotî. Lê belê yani ew bûn yani hatê Soz hatiye girtine ku ew be. Yanî va mesele di va demê pêşê me de ser were sekinandin were çareser kirin. Dîsa ew jî Hesekê jî wekî cihê dîtir be. Ji ber wê ez dixwazim vê bêjim yanî ev mijare were çareser kirin. Hatiye axaftin ê were çareser kirin wekî pirsgirêk wê nemîne. Dîsa tevayî cihê cihê dîtin wê zimanê Kurdî hebe. Temî tevayî ew navçan ê hemîşkî hebe wekî min gotî û va jî wê di ew ê de yanî ser tê ew kirin demekê demê pêşî me de va jî were çareser kirin li ser vê bêle ew keye yanî wisa nêzîkbûnek heye. Ji ber wê jî em ji gelê xwe dixwazin taybet vê demê de bi vê munasebetê vê röportaja we hevdîtina we yanî em dixwazin ew vê gelê me jî vî ber çava re derbas ke. Ê madem ku ew çêbê niha em bêjin bi rengekî ji bo demê pêş de me li hev dikiriye. Yani hev din bû ku mesela were çareserkirin û ji xwe zaten nav çanda ji herê zimanê Kurdî wê hebe. Ji ber wê em ji gelê xwe dixwazin dîsa va ciwanê me ku ê protesto dikin hene ku derfetekê bidin ji bo ku va mesela were çarek çareserkirin. Di va ew xwe dev jê biqerin. Yani çi bijna em ew niha Yani ew çalekî ku niha dikin wana kanibin yani niha demekê bidinekî yani wisa vî rengî bidinekî û derfetekî bidin ji bo ku va mesela were demê pêş de were çareserkirin. Lê helbeten yani disa jî yani ez bêjî dixwazim disa bêjim ji bo meseleyê zimanê Kurdî hesasiyetê gelê Kurdî hesasiyetê zimanê Kurdî em helwestê gelê me yani em spas dikin. Ji bi cî de dibînin û gelê me jî gerek heta zimanê kurdî wekî zimanekî fermî tê qebûlkirin, zimanê ê xwendinê hemî derê were kirin. Gerek hesasiyeta xwe ji bona zimanê kurdî, piştgiriya xwe ji bona zimanê kurdî yanî pêwîst e dewam bikin, ew jî cihê rêzê ye. Belê niha bi mijarê girêdayî me em dinerin hinek mesele xetmandin di aliyê perwerdê de jî heye. Belkî wek Birêvebirin hatin diyarkirin. Kesayetên berê bêjin di desteya Rêveberiya Xweser dê Perwerdê de hevserok bûn. Niha wek berpirsyarê giştî yê Mudîriyeta Perwerdê hatiye hilbijartin û li ser hatiye erêkirin. Ema mijara perwerdê devera Girxetimê maye eceba ev meselê şehadê em bêjin ê asta navîn in yan jî ê zaningehan e. Ev gerek biryarin bihata nastandin ji aliyê Şamê ve gorî em dizanin di axaftinê wê berî niha de jî gerek bihata erêkirin yanî ev şahadana. Rewşa vê çi ye? Ev çima sekinî? Na mijarê perwerdê yan di pirsgirêkek heye hîn nehatiye çareserkirin, hîn li ser hîn guftûgo têne kirin. Ew jî Mijarê ku minhaj tevayî yani bi zimanê Kurdî be. Eva vî rengî hatiye kirin. Di îtîfaqa a 29 mehê yekê me qebûl nekir ku yani naveroka a mersûmê sêzdan yani ew be. Tenê di wê çerçeve de were girtin. Ji ber ku ew tam ew pêk nayne. Yani hacetê zimanê Kurdî pêk nayne di meselê xwendinê de. Wê me di wir de nivîsand di wê tifaqê de. Me got gerek bi Wezareta Terbiyê re guftugo werin kirin. Ji bo ku ji bo mesela zimanê xwendinê ê Kurdî çar helek were dayîn. Na ji bona vê ew hat yanî guftugo bi ew re hatine kirin. Bi Wezareta Terbiya Sûrî re hatine kirin. Û di encam de em gihîştin encamekê. Û encamekê ku li gorî Yani xwesteka gelê Kurd e. Gelê herêmê. Her gelê herêmê. Zimanê Kurdî tê de hatibû qebûlkirin. Lê hîn ji terefî ew e de yani terefî Serokkomar de nehatiye ew kirin. Yani hîn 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 nehatiye îmzekirin. Li bendê wê ye. Ji ber wê ev mesela hîn maye yani hîn resmî nebê fermî nebê. Va çend caran çûna me Şamê de hat ew kirin asta cor de hate niqaş kirin. Yekser redkirin nîne lê belê ew dikin yani wekî çareserekî tê gerîn meselê tiqe nîne fen nîne ew tê gotin. Ev hîn pirsgirêk ev hîn nehate çareserkirin û em na ev ji bo me meseleyek ew e. Meseleyê zimanî Kurdî ku ê xwendinê be yanî meseleyekî mesela me herî bingehîn e. Û va yanî me yanî gerek were çareserkirin û ji bo vê wê hem hevdîtin jê dewam bikin têkoşînekî me jî gerek wê hebe û em bi xwe jî ser vê taybet bisekinin. Lê mijarê dîtir ê we behs kirî ew nehatine çareserkirin. Yanî pêwîst e yan siba yan disba ew gorî ji me re hatî gotin. Gerek hinek daxuyanî werin dayîn. Yanî ku taybet ji bona hîsal yanî şahadên yani diplomê ê zarokên me, xwendevanên me ê sefê nihan û ê ê bekelorê ê ku di minhaca rêveberê xwe tê dayîn gerek werin qebûlkirin ji terefî wezaretê ê terbiyê de werin qebûlkirin werin dayîn ji bo hîsal û bo salê tê. Salê tê jî yanî disa gerek ev Mînhacê ê rêveberê xweser wisa dewam kir şadiyê wê jî werin qebûlkirin. Wekî din xebatek jî na berferehê ji bona şadê berê. Di nav de jî ê camê, ê unîversîteyê ew jî werin qebûlkirin. Ez bar dikim zor burada yanî dereng ket lê ew yanî pêşketinek heye. We qal kir sala bê jî wê branşê rêveberiya xweser li va herêma perwerde li ser berdewam bike. Eceb ti demkî zemen yan jî demek Na gorî me li hev dikirî me li hev dikirî û ez bar dikim gerek vê çerçeve de ewek jî derkeve yanî biryarek jî derkeve ji bo hî sal ji bo salê tê yanî minhacên ê rêveberê xweser ê hebne. Yani ji bo ku xwendevan ew nebin wisa zirarê nebînin. Heta ku minhacekî ê netewî giştî yê Sûriyê derdikeve em hewl bidin ku ew jî bi zimanê Kurdî be. Niha em behsa vê yekê bikin yanî hem mijara perwerdeyê ve girêdayî em dinerin îro vegera koçbera heye. Ev koçber bi taybet ê Efrînê niha dest pê kiriye. Zarokê vî gelî branşên rêveberiya xweser dixwendin. Niha vedigerin Efrînê. Em derin ti sîstemekî perwerdê li wê derê girêdayî rêveberiya xweser li wê derê nîne. Eceba wê rewşa va xwendekara wê çawa be? Bi ber çavar bê derbaskirin, mê dibistanên rêveberiya xweser wek yanî branşê gil bide li wir yan jî mamoste wê li wê derê kar û xebatê xwe bidomîne yan jî wê çawa bibe ev? Êne em karin vê bikin du beş yanî cewabê sewala te. A yekem ji bona koçberê ku na vegeriyan xelkê me gelê me yê Efrînê ku vegeriyan me diva yani civîna me dawî ku Şamê çêbûyî şeklekî mebdeyî yani me li hev dikir ku ew yani gerek ewana jî îmtihanê xwe bikin. Yani zarokên ku xwendekarên ku em bêjin minhaca rêveberiya xwe ser vir xwendî vegeriyan gerek wê derkê mehrûm nemînin ewana jî îmtihanê xwe bikin derbas bin û werin qebûlkirin şadê wan wekî ê Kobanê wekî ê Cezîrê gerek werin kirin. Ji bo vê hazretî gerek gerek wezaretê re hazretî werin kirin ser vê dayîn standin hene. Lê ê esasî dîsa ji bo yani cewaba salê te eva ew e yani xebatek bo wê gerek e. Û helbete yani li gorî me cudabûn navber Cezîrê û Kobanê Efrînê de nîne. Ji bona zimanê Kurdî, ji bo xwendinê yanî li Cezîrê li li Kobanê çi derbasdar e gerek Efrînê jî wisa derbasdar be û helbete niha li Efrînê rewşekî cuda heye lê belê gerek yanî xebatek, tekoşînek amadekarî werin kirin ku heman heman biryarê ku ji bo zimanê Kurdî, ji bona perwerda bi zimanê Kurdî yan ji bona perwerda ku heyî Bo zarokê Kurd li wê derkê jî derbasdar be. Niha mijara ziman ve girêdayî û qala mersûma Ehmed Şer'î ya 13 kir di vê aliyê de hem meselê vegerandina cinsiyet ji bo Kurd hem jî mijarekî ditir hebû yanî gerek ev zirarên ji salê 1960 ve serjimêriyê yan jî Hîzam el Erebî çêbû gerek çareser bibin. Ev pirsgirêkê Kurda wana. Em nerin alîk pêk hat. Ev jî mesela nasname ma nasnama wana bi rê ve çû. Lê hîn aliyên ditir zirarê gil Kurda hatine meselen pênasê navê gunda wê vegerin wek demê Kurda yan jî wê bê ferzkirin wê dîsa bi navê erebî bê yazkirin navê dema behsê de hatî naskirin wê bên. Yazîkirin ya wê ew çawa bibe mal û milkê Kurdan. Nîqaşa wê bawer im niha ew jî dest pê kiriye û ev çawa karibin li wana vegerin. Ser vêna nîqaşê pêş ketin. Ew e yanî wekî em wisa gelemperî lê binêrin. Yanî bê ku em têkevin tefasîlan çi mersûma 13 û çi civa îtîfaqa 18 mehê yekê. Tê de ew kê wisa em bêjin rengek ji xusûsiyetê herêmê Kurdî hene. Tê de tê nivîsandin a tê zekrandin. Di ew de di îtîfaqê 18 mehê yekê de yanî ji bo herêmê Kurdî bi giştî hatê bêrîkirin. Dîsa ji bo mersûmê 13 de di mijarê ziman de va mijarê ku te behs kirî. Ew ne jî tê de hene. Ew ne gerek pêk werin. Di mentiqê Kurdî de gerek pêk werin. Mesela yanî madem ki ana her çiqas yanî em dixwazin zimanê Kurdî zimanekî resmî be, fermî be yê dewletê be. Bes na di wir de wekî zimanekî netewî hatiye qebûlkirin. Yanî we çaxê yanî ê werin kirinê gerek yanî ew gerek di mentiqê Kurdî de zimanê Kurdî were şolandin, were pêkanîn. Ew pêşketinek e. Ber ber vê em bêjin ev harekî erênî ye. Ji ber ku pêşê evekî nû vekirî. Lê ber ez vê jî bêjin ji bona vê tekoşînek daha xurtir gerek e. Ev tiştê ku wir hatine ziman gerek têkevin destûrê. Xebatekî destûrî ji bo werin kirin. Tiştê ku îtîfaqê de îtîfaqa de hene tiştê ku em bêjin di ev de hene. Yani di mersûmê 13 de hene gerek yani harê xwe destûrî jî pêş keve. Dîsa harê xwe kêm hene gerek werin temam kirin. Di vê herî de ew key yani vê herî de yani hacet bi dayînstandinan hacet bi ev hê bisa xastekan hene yani pêşketin bêtir gerek wiha de werin çêkirin. Xebatek ji bo vê gerek e, gerek were meşandin. Astê ku heyt helbeten em wisa têr nabînin. Lê belê ew e niha ev hinek çiyan acil gerek werin rakirin. Yani mijarê ku tê de zilm heye. Yani çi çi meselê em bêjin ê cinsiyê de bigir çi ê ew yani Mal û milkê erdê Kurdan. Mal û milkê erdê Kurdan destane sere meselê dîsa ê ên nasnaman û yekî mijarê ew e danê ê navan da di hinek ew ê hinek nêzîkbûnê ê şofinîst hene li dijî gelê Kurd wisa hatine şixulandin. Mijarê vî rengî gerek werin rakirin. Yani ew bin ji bo vê hene li ser li ser levatin heye va gerek di pratîkê de ew in pêk were. Dîsa em bêjin mijarê temsîlkirinê herêmê Kurdan di saziyên dewletê de çi ê saziyên netewî de ê mesteyê wetanî çi jî ê mentiqê de gerek bêtir hebin. Di varî de ew hene çi ku acîl gerek pêk werin yanî hene. Wan jî em ji bo bona vê têkoşînê dikin. Ez dibînim ew e wisa em bi giştî her çiqas yanî Ji terefê dewletê de niha hinek ew hene. Yani wisa hem gavê bi giran gav têne avêtin. Hinek mijaran de jî ez ê kesê ku ser erdê pêk tînin, li gorî xwe pêk tînin yan jî em bêjin kêmasî hene. Û ji xwe zêde min da xuyakirin yani tiştê ku bi giştî gerek werin kirin hene. Yani têrê nake tiştê ku hatine kirin. Ji bona vê gelê me yani gerek wisa nêzîkî vê meselê be. Gavek hatê avêtine. Ev jî bi xwînê şehîdan çêbûye, bi têkoşîna gelê me hatiye çêkirin. Li ser vî bingehî gerek ewek çêbe, yanî gerek em têkoşînekî daha xortir bidin meşandin. Yani ji bona xwesiyetê Kurdî têkoşîn neqediye, gerek têkoşîn berê daha xortir be. Kobanê em lê dinirin yanî endegreya wê na wilo bi rengekî wek bêdeng birêve diçe. Rewşa endegreya ginha li Kobanê derdikeve û çawa karin binirxînin di çi astê de ye? Kobanê pirsgirêkek xwe taybet hebû di va meselê de hinek gundê Kobanê hatin yanî hêzên dewletê tê de hatin bicihkirin di va şerên dawê de. Di wê derkê de hinek pirsgirêk hene. Ew gundane jî gundê Kurd in, gundê Kurd in. Ev jî gerek yanî vegere rengê xwe xwezayî. Li Kobanê çawa ye, li gundê Kobanê, bajarê Kobanê çawa ye ew gunda wisa taybet Nahiya Çelebî, navça Çelebî li wa derana ew wisa hene. Di vê de girêdayî hinek pirsgirêk hene û niha yanî soz dane hat, soz hatine dayîn jî lihevkirin hatine çêkirin ku vir êdî ew be normal be, tebiî be û evane jî yanî ji terefê rêveberê Kobanê de êdî werin birêve birin, werin meşandin. Û Kobanê yanî di halê îdarê de yanî di halê çandê de, halê îdarê de hemî aliyan de yanî ku nêzîkbûn çawa gerek wir jî wisa be. Halekî dîtir ew e, yanî pirsgirêkekî ê ew e jî heye. Yanî Kobanê min dizanin tê de. İşte nahiya Serînê heye, nahiya Şexlerê Werkê de pêkhateyê me Ereb li jiyan dikin. Disa di bi demê dawî de hinek pirsgirêk jî derketin, yanî di va haliyan de. Di wê de girêdayî jî hinek pirsgirêk hene. Di ser esasê ku em bêjin yanî rêveberiya Kobanê, îdara Kobanê ku tevayî herêma Kobanê gişkî bireva bibe. Çi herêmê Kurdan çi herêmê Ereban. Dûr de jî ew hinek pirsgirêk derketin di va demê dawî de. Ne em hewl didin wan jî çareser bikin. Vê demê dawî gelek hewldan çêbûn, civînên komcivînên eşîra çêbûn, yanî çûn hatin çêbûn. Ji bo ku va meselana werin çêkirin. Di netîceyê de yanî Kobanê eva bû sed sal e ew e yanî ev ewa xwe heye. Divê ew ê de jiyan dike. Çerçevekî xwe ye, em bêjin coğrafyekî xwe ye. Jiyan dike gerek tebîî ew were dewamkirin. Kurd û Ereb belkî bi hev re jiyan dikin. Piranî Kurd in, Ereb jî tê de hene. Gerek pêk ve yani werin jiyan werin jiyan kirin hev de bidin meşandin. Îdarekî ku karin bi hemiya birêve bibe çêbe. Di va de girdeyê pirsgirêkekê gerek were ew kirin, yani were çareser kirin. Êdî tirek mijarê ew jî hene. Yani Müdür Mentiqê Kobanê, pirsgirêkek Müdür Mentiqê Kobanê hebû. Qamaqamê Kobanê. Aslında ew e ne ji bo şexsê wî ew me nînin. Şexsê wî kesî ku hatî bêlikirin. Yani pirsgirêkek me wî re nîne. Lê belê şêwazê ku pê hatî bêlikirin bê ku nêrnê xelkê Kobanê were girtin. Di wê derê pirsgirêkek derket. Niha li ser wê tê sekinandin ku ji bo şêwazê rêveberî de werin çareseriyek hebe. Gerek em gerek herin çareseriyekê. Vê demê dawiyê civînê me çêbû. Birada rayedarê dewletê re. Li Şamê jî, li Şamê jî. Me li ser çerçeveke li hev dikir. Ji bo ku êdî Kobanê, entegrasyonê Kobanê êdî pêş de here. Mijarê xwe rêveberî, mijarê xwe ewlekarî, yani saziyên wê derkê ku werin ew bikin. Yani êdî karê xwe bikin û di di va merhela nû de di hundirî muhafaza Heleb de karê xwe bimeşînin. Hevatina ku tê çêkirine hinekî em niha li bendê ku ku ew gavana tiştê ku me hev dikir di pratîkê de pêk werin. Em em ser vê disekin. Berê em derbasî Efrînê bin. Vegerekî mezin heye. Yanî zêdetirî 3800 malbatê heyana vegeriyaye lê hîna bi hezara jî malbat hîna hene. Em ne nerin demekê sekinî bû. Çima wilo dereng ma, çima wilo sekinî? Wekî ditir ecaba metirsî yan jî li ser gelê Kobanê li wê derê tune, ti mekanîzmakî çavdêriyê di navbera we û hikûmetê de hatiye avakirin ge ev kesên midirin wir rastî sûc naneyin. Ji bo gelê me Efrînê dibêjin. Gelê Efrînê. Yani ev vedigerin mekanîzmak heye çavdêriyên bikin navbera we û hikûmetê de gevana rastî sûc neyên kirin. Yani berî çend roja mala Kurdekî bi temametî şewitandin û jê derketin. Tiştekî bi vî rengî Çawa ye? Çima dereng ma? Mekanîzmakî wilo heye yan na? Rastî ew e yanî mijarê ê vegerê xelkê me Efrînê dereng ma. Ekîd ne ji terefî me de yanî. Yanî dewlet dewlet di halê haziretî xwe de dereng ma. Yanî hîn civîna yekê ku me li Şamê çêkirî yanî bi serokkomar re yani me hîn weça me lev dikir ku êdî xelkê gelê Efrînê were kirin û soz hat dayîn ku gelek vegerê. Heta me îtîfaq kir ki ew e yanî me lev dikir ku Vegera gelê Efrînê wisa soz hat dayîn, derve îtîfaqê beyîn, em hevdu bikin hevdu nekin jî qesed û dewlet hevdu bike neke jî gerek xelkê Efrînê vegerê cihê xwe. Meselekî koçberiyê gişt Sûriyê gî eleqedar dike. Lê mixabin zehf dereng ma. Ew hinek di mijarê Efrînê xwe de girêdayê wê derkê guhertinê desthilatdariya wê derkê, komên wê derkê, komê çekdar ê li wê derê cihê xwe derneket. Hinek mijarê ez bawer dikim dewletê ên tedbîrê xwe tedbîr dereng girtin. Ji ber wê zehf Dereng ma. Di we demê de ji ber ku hinek va pirsgirêkê ê mehkemê û filan derketin li Cezîrê û di we de girêdayê jî ew pêvajo demekê rawestî pêvajoyê vegerê. Normal gerek qediya ba hîn heta niha. Lê hîn heye hîn nîvî bîtir yanî xelk vegerê bes hîn nîvî bîtir venegerê. Gerek yanî ê me jî gişkî vegerin. Na bi giştî me li hev dikirî gerek wê derkê nêzîkî kesî nebin. Û ji ew ê bîtir yanî em bêjin ji êdî ji saziyên navnetewî bîtir dewleta Sûriyê xwe garantor e. Serokê dewletê bi xwe garantorê vî îşî ye. Ser ragihandinê jî hatiye gotin. Û em hêvî dikin em bawer dikin ku gerek pirsgirêk dernekevin. Ana bo Efrînê ji wê bîtir yanî ji nêzîkbûnê yanî yan ji em ê zêdegavî li ser gel were ew jî muhîm e. Em zêdegavî werin kirin yan nekirin em jî helbete em bişopîne, astê herî cor de bişopîne. Lê belê ew muhîm ku gelê Efrînê milkê xwe vegerîne. Wa salan de dest hatin ser milkê xwe tev tev dayî vegerîne. Veger rewşa xwe xwezayî ew bin û heman demê de yanî. Mafê gelê me li Kobanê li Cezîrê çi gerek li Efrînê jî ev maf bin. Eskerê me jî gerek vegerin wê derkê eskerî xwe bikin. Wekî çawa li Cezîrê Kobanê dikin gerek vegerin wir jî bikin. Endamê me avlekarî jî gerek karin wê derkê de cî bigirin. Herêma xwe gerek biparêzin. Karmendê me gerek vegerin wir. Mamoste gerek wê derkê werin dersa bidin. Herî girîng jî dibistanê zarokan Tevayî yanî gerek yanî li wê derkê jî bi zimanê kurdî û bi ew bikin. Erê karê xwe wisa dewam bikin. Gelek karekî mezin heye ji bo Efrînê. Ji bo Efrînê ez dixwazim vê jî bêjim yanî ihtiyacê Efrînê bi ew heye bi bi tenmiyê heye bi geşadanekê heye. Wisa em bêjin li halê aborî de gerek gelê me ew be. Gelê me gerek têra xwe bike. Alîkariyek yanî alîkariyekî mezin yanî bernamecekî taybet halê aborî de halê xurtkirina aborî pêşxistinê aborî ji bo gelê me yê Efrînê heye. Eva jî mana kirê rojevê xwe em ser vê jî disekinin û di berê de jî ê min xwe bangaziya min ji bo hemû karmendê Kurd heye yanî her kesî ku taqeta xwe heta hêzê me Kurdê ê dervayî Sûriyê jî yanî hene. Ew ne jî gerek li ji bona Pêşxistina aboriya Efrînê û rewşa meîşetê xelkê Efrînê gerek ewna jî bi erka xwe rabin û li wê derkê ênê giranî bidin herêma Efrînê. Destek dayîna ji bo Efrînê. Bi mijara koçbera girêdayî koçberê serê kaliyê hene. Ew jî beşek ji koçberên gerek vegerin we di nav axaftinê xwe cî got dosya koçbera giştî li Sûrî her koçber gerek vegerin ser mal û milkê xwe. Ema bi nerit serê kaniyê di heyana ti gav nehatine avêtin. Berî çend roja civînê we jî bi komîtêr çêbû. Berî çend heftîna dîs civînên vî rengî çêbûn we qala koçbera we kiribû ema bi nerin li vir hîn veger çênebûyî. Wek meselê Efrînê. Ev çi mesele ye? Rast e, berî vê jî em bi komekê bê xelkê me yanî nûnerê me yê xelkê me yê serê kanî çi ereb çi kurd em were rûniştin va mijara me were niqaş kir. Ji bona vê jî civînên taybet çêbûn. Yanî ser hatin sekinandin. Heman tişt ji bo serê kanî ji derbasdar e. Yani gelê ji ber gelek sebebin. Taybet jî ji ber hebûnê komê çekdar û hîn desthilatdariya serê kanî û taybet ê girê spî ew hîn dewleta Tirk demeke dirêj yanî têda bû. Hîn jî qaîdê xwe eskerî têda. Dewleta Sûriyê rêveberiya a serê kanê gereng zehf dereng ew kirin, dereng dewr girtin. Hîn jî tam dewr negirtin. Hîn halê eskerî ewlekarî de hinek tiştan dewr negirtine. Pirsgirêkê wisa hîn hene, hîn têne jiyan kirin. Bi vê de girêdayî ew dereng çêbû. Rixmî em gelek ser sekinî, yanî ez dixwazim vê bêjim. Yanî ew me nêzîkbûnê me ji serê kanê û girê spî wekî Efrînê ye. Em cudabûnekê nakin yekî. Bilaks yanî ew in, ew ne jî yanî gelê me ne û çi ereb, çi kurd, çi çeçen hemî dibin ew ew ne jî gerek yanî demekê berê vegerin çi ser milê me dikeve wê holê de em ê bikin. Lê belê na em dixwazin ew bikin hinek êdî piştî Efrînê jî hinek ew pêşketin çêbû û piştî ku yanî rêveberiya a serê kanît û ê girê spî hinek dewlet jî dewleta Sûriyê jî êdî dikevêkê li demê dawî diketinêkê madem ki derfet çêbûne êdî em ê vê ew ê pêşxînin. Na gava yekem bi îtîbar serê kanê girêdayî ew ye. Yani girêdayî parêzgeha Hesekê. Parêzgeha Hesekê. Ana gava yekem dixwaze rewşek tebîî bikin. Bera namê cephê rakin. Yani nuqtê temasê cephe gerek were rakin. Ama dest pê kirê mayîn radibin. Ew bin tenê bera ew bibin haciz bimînin. Yani hacizê ser rêka bimînin. Ê asayîşê bin, asayîşê belkî ê hevbeş bimînin. Yani tenê bo milet kan berhet herê were. Hinek gund hene li gundê Kurd in jî û hinek gundê Ereb jî hene li ser xetê cephê ne. Ji ber ku rewşa cephê ti cî negirtin. Em dixwazin wekî yani yek ji ewlewiyetê me û em wê derkê tebîî bibe xelk vegere gundê xwe. We gundana gundê ê li ser cebhê bûn her du terefan vegerin ez ez hejmarekî baş ji gundan heye. Dîsa em niha li ser dişixulin em piştgirî dikin ku grûpek ji nûnerê xelkê me ê serê kanê û vegerin ciyê xwe, vegerin wê derkê û li wir ew bikin. Yanî teqîmekê bikin li ser rewşa xwe. Çi kone nizanin çi bê çi nebê. Teqîmekê bikin û karin pişt re ew jî koçberan jî pêşwazî bikin. Yanî pişt ê ku werin. Disa mijareke ew heye hinek kesên ew in yanî disa pêkhateyên ereb ê ku ji Hesekê ne, ji Harata Xwêran li wê derkê ne. Ew jî gerek derkevin werin yanî ji ku ketinê cî ew ê gerek guhertin çi. Me halê xwe de me gotin pirsgirêk nîne û em pêşwazî bikin hemû kesê ê Ji parêzgeha Hesekê ku niha li ew ê ne, li serê kanê ne, bira vegerên cihê xwe ji bo xelkê me jî kan bê. Vegere. Ji bo Girê Spî hinek rewş hinek daha cuda ye. Bes ez bar dikim eynî prosedur em wir jî bimeşînin. Ew prosedur ku ez behs dikim hinek belkî girantir be bes pêwîst e were meşandin. Û bi taybet li wê derkê gelê gundê me ê ew hene ê gundê Kurda hene. Gundê Kurda bi taybet ji terefê hinek grûpên çekdar ê ku berê li wê derkê Kurd dagir kirine ew bûne tên hedefgirtin nên gundî vegirin ew xwe. Ew yek ji hedefê me esasî ye destpêkê gerek em wana gundana vegirin. Yanî gundê ev e gundê gundê me hene gundê Kurd in ê ku di çerçeva ew e müdiriyeta a ew den a Girê Spî de ne Til Ebyad de ne ew gerek vegirin cihê xwe. Nav serbest sekin em wan ji nav bikin yek ji ewliyatê me esasî ye. Piştre va gavê ku me ji bo heye gotine ji bona serê kanî ji wir jî gerek were meşandin. Xala yekemîn ya gerek yekser kar û xebat ser bihata meşandin li gorî îtîfaqê mesela esîra bû, dîlgirtî bûn yê li cem hikûmeta demkî. Lê em nerin pir giranî di vê mijarê de çêbû. Heya niha hîn hejmarekî li gorî agahê destê me zêdetirî yan jî derdora 300 kesî hîn jî hene di zindanê de. Ev dilgiranîkî pir mezin li gel malbatê esîra çêkir û bangewaziyê wan jî bi taybet Ji bo kesayeta te hebû li ser vê mijarê bisekinin. Ev mijar çima dereng ket û çareseriya wê na wê çawa bê kirin û di vir de jî yanî pir mesela tehrîdkirina Kurd û Ereba li dijî hevdu hat şixulandin wek derbeyekî ji piştê gelê Reqa bi temametî li Qesedê xist, gelê Tebqa giştî yan ji Dêra Zorê bi giştî derb li Qesedê xist ji piştê vê yan jî eceb fîetik Ji va bajara, ji va pêkhateya hebûn yê gi xiyanet mesela li Qesedê kir. Yani mijarê ê esîran ê şehîdan yani bi rastî ew e mijarek yani rojava gelê me ye jî û gelê me pê êşiya û em jî pê êşiyan. Û mijarekî gerek em ser rawestin. Û gelê me jî mafdar e gavê ku ve mesele dikir kirê rojava xwe. Û dema deme de jî mijarekî helbeten hesas e jî yani. Mijarê şehîdan e, mijarê hevalê me girtî ne. Bi rastî ew e sebebê ê ku yani girtî ew zêde çêbûn. Yani cara yekê wisa bêjin di ew me de di şerê me de wisa girtî şeklî komî hîn çêbûn. Ew ji ber ku me biryara ew kişandinê dabû ji di Dêr Hafir me dabû. Û esnayê ew de jî yani esnayê kişandinê de jî yani pêwîst e Yani hêz bikişiya cî wê bêli bûn. Me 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 daxwanî dabû û dewleta Sûriyê Wezareta Dîfa pê terhîb kiribû, yani pêşewazî wê kiribû. Amerîka di vê meseleyê de bû. Her kes tê de bû lê netîce de ew bû. Yani ewek çêbû. Em bêjin yani bêbextiyek hate çêkirin di vê meseleyê de. Quwat kete nav hevdu û ew çêbû. Yani yani êrişek ne di wextê de hate çêkirin. Me jî wa çaxê ew kir yanî me jî ji hevalê xwe re me got ew e yanî kişandine û ew nebin. Yanî me me got şer nekin. Ji ber ku ew li hevatinekê ye. Ji ber vê ew çêbû. Yanî girtin çêbû. Girtin zêde çêbû. Û ew girtinane gerek wa çaxê botana berdan. Me çend cara li hev dikiribû lê belê ew bû. Lê mixabin ew dirêj kir yanî wekî mijarê girtiyan wekî wereqakî dextê ser me hate şixulandin heta ne jî hîn tê şixulandin. Ev tiştekî ez xwe rast nabînim. Ew gerek destpêkê de bata ew kirin. Yani pêk bata. Di mijarê na em pêvajoya entegrasyonê de ne hîn wekî wereqekê tê şixulandin. Lê bi giştî ew e yanî bi rastî ew e yanî em heta niha hewl didin ku esîrê me yek nemîne. Yani tevayî vegerin. Qismekî mezin vegeriyan. Erê çi Kurd dibin çi Ereb dibin. Lê belê hîn ew heye yanî hîn komek mayî ye. Hîn em ser reqemê dewletê re daxifin ji bo em ê reqemê tam ew bikin komek ew şervanê me mane û hinek medenî me jî girtî mane. Û em hewl didin ku va di hundirê vê heftê de ew jî werin çareser kirin, werin werin berdan. Em ser vê nadişoxilin yanî ew wekê yek ji rojevê me herî esasî ew e. Lê belê ez dixwazim vê jî bêjim yanî di va ew ê de Yanî di va pêvajoya şerên dawê de mijarên ê esîran û ê şehîdan şehîdê me ku mane zehf kete rojevê. Na ji bo me hevalekî şehîd bikeve hevalek hevalek em pê dêşin. Û ji bo me hejmarê hindik û zêde nîn. Yani her ew e yani her em cê êşê ye û em cê ku pê cêkî cêkî ku gerek nehate kirin û elbette di vî şerê de jî gerek aslında gerek zêde. Me şehîdî jî nedane ji ber ku me ew kir, me biryar dabû ku em li cem vekişandin çê. Vekişandin çê. Ber vê gelê me em jî zêde pê êşiyan. Li ber ez dixwazim vê jî ew bikim yani wisa miceraya gelê me re bi şeklek şefaf biaxivin. Yani wekî ku na di raya giştî de tê gotin, di sosyal medya de tê gotin û ew wekî mezin tê gotin, ew ne wisa ye. Yani bi hezaran, behsa hezaran şehîda dikin û ew dikin. Na. Heta ne me şehîdê xwe kî vegerandine. Heta ne herî kêm yani ê ku resmî me li hev dikirine, me dîtine, tespît kirine, hemî hatine vegerandin. Û na em ser dişixulin ka kes mayî lê nemaye. Yani na ew ew ser vê em ser dişixulin. Lê bi giştî ew bê. Yani dosya vegera a şehîdan ew bê. Me Pirin pêkanî belkî asê şexsan de ê mabê û heta ne bi giştî yani teva welê ku ê cem me şehîd ketine ê ku me cenazeyê wan me anîne hejmar nêzîkî 260 ye. 260 şehîdên ji Dêrhafirê. Giştî tevayî Dêrezorê û Reqa Tebqa. Ê Dêrezorê jî Reqa jî Dêrhafir jî li Dêrikê jî li Kobanê jî li Seda Tişrîn jî vê vî şerê dawê de li Cezîrê jî li Melebiyê jî li tevayî derê ku hatine kirin qasê Hejmarekî wisa ye. Helbet dîsa vaj bo me hejmarekî mezin e ji ber ku yanî pêwîst e me ew nedane. Şehîd gerek kêm bana me nedane lê dîsa hejmarekî mezin dibin. Lê ji bo gelê me zanibe ez dixwazim wê bêjim. Ji xwe zaten va demê pêşê me de em ew bikin. Em ê reqemekî wisa deqîq daxuyanekê ser navî yani qesedê divê bidin gavê ku meselê me esîra jî biqede. Em ê ew yek daxuyanekî giştî. Daxuyaniyekî derbarê esîr û şehîdên. Esîr û şehîdan me gişkî bidin. Gelê xwe re bi şeklekî vekirî bijin. Lê çerçeve wekî ku min dayî xuya kirin. Ji bona ew ê ku te dibêjî wir nêzîkbûnê ê gelê ew ê yê Ereb, na ew jî mijarekî hesas e. Bi rastî. Na ew e yanî gavê em behsa pêkhatê Ereb bikin, na şehîdê me jî hene. Yani mesela behsa Dêrezorê dikin. Dêrezorê nêzîkî hezar malbatê me şehîdan hene, xelkê Dêrezorê ne. Gişkî Dêrezorê şehîd neketin hinek hinek li Kobanê şehîd ketin. Li şerê li dijî DAIŞ'ê ketin, hinek Helebê şehîd ketin na. Yani gî nav me de şehîd ketin, gişkî ne li Dêrezorê şehîd ketin. Reqa ji ew qasane derê din Cezîrê ji qan hejmarekî hejmarekî yani ailê şehîdan jî hene, ailê girtiya jî hene, ailê birîndara jî hene, birîndarên me jî zehf in. Min têkilê me wan re dewam dikin. Yani em gerek vê meselê giştî nekin. Helbeten ew jî çêbû yani kesê ku xerabî jî kirin hene, kesê ku em bêjin Bêbextî jî kirin yanî çêbûn lê belê kesê ku ew jî hene yanî kesê ku gel quwetê jî hebûn. Em gerek bîrengî em nêzîkê bûn. Ber vê em gerek bêtir ser ew bisekin, ser kêmasî xwe bisekinin. Yanî çî ku em ser bisekin rexne bikin. Me di ku de kêmasî kir, çima me nikim em qas sal wê derkê me deh salan ev gela me tam nikim bûn ew. Rêxistin kirin. Rêxistin bikir, halê xwe bigirta. Bi rixmê xwe şehîd çêbûn nav wan de çima me re nebû. Em gerek li xwe vegerin, ser vê em gerek. Yanî bisekinin. Û helbete jî şêwazê têkilê me bi hemî pêkhatê re di va deh salê bortî re tê de kêmasî jî hebûn û kêmasî jî hebûn em li ser va kêmasiyana em em ser disekinin em dixwazin em êdî dersa jê derxînin. Pêwîst em dersa jê derxînin. Belê beriya demekê civînekî navbera we û em bêjin Serokê Hikûmeta Demkî Ehmedê Şere û em bêjin Wezîrê Karê Barê Derve Esedê Şeybanî çêbû. Di daxuyaniya piştî civînê de got me nerxandina endegreyê kiriye û çawa bi rêv diçe. Di nerîna te de niha hûn nêzî vê îtîfaqê ne, ev îtîfaq pêk were yan jî wê krîzek derbikeve? Na destpêkê ez dixwazim vê bêjim yanî me îtîfaqek çêkiriye, me îtîfaqa xwe de em halê xwe de cidî ne. Ji bo ku tam pêk were, pêk were. Û em dinêrin yanî va îtîfaqa bi rixmê ne xwesteka me tu mihê me bû em bêjin. Yani tiştê ku me dixwestî bû. Seqbê xwe jî ne ew bû. Lê belê ew e yanî di va rewşa heyî de, di va rewşa şer de, rewşa heyî de tiştê ê yanî herî mumkîn bû em wisa dibêjin. Û li ser wê însan kanê ava bike, hinek deskê xwe, destkeftê xwe hinek biparêzîne û ji bona doza gelê Kurd Têkoşîna xwe dewam bike. Li Sûriyê de tiştekî wisa dikarin bikin. Ji bona wê jî ew e. Yani em ev nêrin ev îtîfaqî li meslahetê gelê Kurd e. Ji bona ku kanibe têkoşînê xwe ji bo mafê xwe bitir, bi xurtir, bi hêztir kanibe dewam bike. Ez bawer dikim yani di va civînê me şame dewê de jî min ew heman tişt li cem rêyedarên ê dewletê jî min dîtin. Yani ji bo ku pirsgirêk werin çareserkirin dîsa pêşeroja tevlibûna gelê Kurd ji bona dewleta Sûriyê bi çi rengî be. Di civîna me de a ku serok komara me ser vê ew kir yanî me yanî berfere me axift û piranî axiftina me ser vê bû yanî wê Kurd çawa dive dive dewletê de cî xwe bigirin pêşeroja xwe wê çi bin. Ên servan hat sekinandin. Yani ştê ku ez karim bêjim em ew em em hewl bidin ku em kanibin yani vê îtîfaqê pêk bînin û em ji gelê xwe jî dixwazin ew jî gerek piştgiriyekî xurt bo vê bike. Em mesela yekrêziyeke ji bona vê çêbikin ji bo ku em kanibin yani we destkeftê heyî biparêzînin û têkoşînekî xurt ji bona vê bikin. Em bêjin zor û zehmetî li pêşiya rêvebirina vê tîfaqê heye heya gihandina wênî serî. Ev zor û zehmetiyê ku hûn pêşiya xwe wek kelem dibînin çi ne? Tu rastî bixwaze yanî ji her du terefan jî ê ku ne li vê tifaqê ne razî hene. Eger em ew bin yani wisa em bêjin em şefaf biaxivin. Di terefê dewletê jî gelek kes hene difikirin ku ew in yanî gerek bajarê Hesekê ew tê dabana, mentiqeyê ew tê dabana, Kobanê dest wan daba û dilê xwe xwe ew yanî xwe şoreşger dihesibînin, siwar Sûriye dihesibînin û ê wisa hene yanî û ez em em xwe wan şofinîst dibînin yanî kesê wisa şofinîst in û ê wisa hene û berê jî yanî li dijî dixwazin tune yanî ev hebûna me tune be yanî ê ê wisa jî hene û na jî ew ê xwe yanî dijbertî xwe hetanî dawî ew dikin dewam dikin. Ê di halê me de jî halê gelê Kurd de jî em dinêrin yanî ew de jî yanî raya giştî de jî gelek tê ziman di ew de jî dibînin yanî kesê ku wisa aşçelîk aşkere dijbertê xwe didine xuyakirin û dijî wê dixebitin ê wisa jî hene her di jî hene. Lê ez bar dikim ev ne ew e yanî ev ê nebe ew e yan jî teyarekî ku sereke bingehîn yanî ê em wisa bêjin ev ne ne nêrîna bingehîn e ne ê gelê ne ê dewleta Sûrî û ne jî ê gelê Kurd ne ê wan e. Yani her kes gorî me dîtiye her kes dixwaze herî kêm aramî hebe. Herî kêm pirsgirêkê ku hene bi diyalogê werin çareserkirin. Carê din venegerin şer. Em jî naxwazin carekî din vegerin şer û tesîdê ne ji ber ku ne berjewendî gelê me ye. Gelê Sûriyê bi giştî ji şer êdî teebî ye. Ev 15 sal şer dane êdî yani kes naxwaze şer bike êdî ewekî giştî ye yani Wisa em bêjin nêzîkbûnê û xastekê ê ku pirsgirêk bi diyalogê bi nêr aramî diharin çareserkirin hene û ji bo me jî derbasdar in. Gelê me jî ez bawer dikim di vê nêrînê de. Lê belê ku ji bo ku em kanibin ew bikin yanî va tehediyatê ku hene, astengiyê ku hene, ê ku hene ji bo em derbas kin yekrêziya gerek e yekrêziyê ê civakê ê gelê Kurd yanî bi giştî gerek e hêzên siyasî gerek in û têkoşînekî xurt gerek e ji bo ku em kanibin Divê dozê hîn pêş de bibin. Ev îtîfaqa 29ê çileyê ya gihat pêşxistin hate imzekirin. Gelo ti çarakî ditir yan jî bijarekî ditir li gel Rêveberiya Xweser û Qesedê tune bû? Hûn dizanin îtîfaqa me dehî Azarê hebû. Wa çarê ew ew yani piştî rûxandina rejîma Esed hate çêkirin. Û ji bona wê yanî nêzîkî salekê wisa derbas bû ji bona ka pêk were em ew nebûn. Yani netîce de yani em ber ve şer car dem ketine şer. Ez vê jî bêjim yani sebebê wê jî wî sebebê wê kam ketin jî ji her du terefan jî ew hebûn. Yani her du terefan jî pirsgirêk hebûn. Kêmasê me jî hebûn. Yani kêmasê ku me jî kirin hene ku ew ji bû sebeb ku me nikarî yani ew ew bikira yani wê tifaqê pêk bînin. Ê terefa dewleta Sûriyê de jî ê ku nexwastin hebûn, ê ku wisa nêzîkbûnê wan jî hebûn. Ema netîce de ew nebû, yanî pêvajoyek bi ser neket. Lê pêş lê piştî ku ew şerê ku ew ê serî salê hatî kirin, yanî yanî em behsa ew ê dikin, yanî şerê ku meha yekê ku hatî meşandin, di wan şertan de ez bawer dikim yanî tiştê herî ê mumkîn, yanî ê pêwîst Ew ku gelê me jî yanî wisa em bêjin herî kêm razîbûna xwe da xuyakirin ew bû, ew îtîfaqî bû. Min bi xwe şexsî min ji bo têkoşînekî gelekî mezin kir, ji bo ku em herin îtîfaqekê, ji bo ku şer were rawestandin û vî halî de hûn dizanin gelek hewldanê me çêbûn, ser ragihandinê jî derketin. Gelek kes jî ji me re wêne bûna alîkar ji bo ku em kanibin viya wisa yanî pêşxînin, pêşgirek hebû. Hêzên navdewletî gelek ketin de ew ketin navberê de bûn. Her kes navberê de bû. Yani serokê Fransa Macron rojane navberê de bû. Yani hikûmeta herêmê herêma Kurdistanê ewana jî ew bûn, alîkar bûn. Her kes tê de bû. Emralî jî tê de bû. Her kes tê de bû. Yani divê ew ê de bûn. Yani divê pêvajoyê de bûn. Netîce de tiştekî herî mumkîn ew bû ku bata kirin. Çareserekî bi rengî were meşandin. Gelo ku ev îtîfaq neçû serî yan jî wek ya dehê Adarê têk çû ev îtîfaq berê Sûriyeyê ber bi ku ve be? Pêwîst e têkçûn çênebe ji ber ku ne berjewendiyê tu kesî ye. Niha qala hilbijartina li vê derê tê kirin bi endegreyê ve girêdayî hilbijartinê dî li parêzgeha Hesekê bimeşin. Çavê her kesî jî îro li Kurda ye. Eceba Kurd wê derbasî va hilbijartina bi yek alî bibin yan jî wê her aliyek serbixwe wê tevlî va hilbijartina bibin? Yani cuda cuda tevlî bin ne baş e. Yani bu yani pêwîst e li ew li derva yani dervê herêmê Kurdî Kurd yek bin. Nêrinê wan jî yek bin. Hêzê siyasî Kurd jî yek bin. Çiqas di herêmê de ew xilafê wan jî hebin, ev di rexne jî bikin lê li Şamê gerek her ew bin, yani her metleb bin û bikin. Hûn dizanin berî vê konferansa Yekrêziya Kurd Yekrêziya Kurd jî hat avkir. Hêzên Kurd hemîşkî tevayî li ser ew li hev dikirin, li ser yani hinek xasteka li hev dikirin. Yani pêwîst e va xastekane herin parlemanê. Ji bona wê jî pêk va gerek ew bin. Yani ez bi xwe teref im ku ew bin. Yani wisa pêk va bin bi lîstakê karibin herin parlemanê. Ji ber we bi xwe serkêşiya vê konferansê jî kir û heme alî anîn gel hevdû. Ev komîte hatiye avakirin jî li heyana me serdanekî wênî Şamê nedît lê niha hilbijartinê perlemanê ti gav di vir de hatine avêtin û yek bin bi hev re derbasî vê perlemanê bibin yan na? Na hevtênê me hene û em hêvî dikin ku bi ser keve ji bo ku karibin pêk biherin. Bi hev re derbas bibin. Gelo em ê nûnerê Rêveberiya Xweser yê partiyên siyasî yê li herêmê Kurda bi taybet ê Kurda Li Şamê, li parêzgehên ditir, di sazî, di wezaret yê hikûmetê de bibînin pêşerojê. Pêwîst e em bibînin. Yani li gorî îtîfaqê gerek hebûnê Kurdan ê rêveberê xweser gerek hebin. Yani di hebûna xwe di Şamê de jî hebin. Ev tiştê ku me li hev dikirî na hevalê ku me hene û di encamê îtîfaqê de bû ji bo ku entegrasyonê eskerî were çêkirin na hevalekî me di wezareta parastinê de. Yani ji bo ku ser mijarên entegrasyonê eskerî yanî serpereştiyê bike û bike. Lê belê Kurd gerek ew bin yanî saziyên di wezareta de, di saziyên netewî de li dervayî welat gerek tê de ew bikin, cihê xwe bigirin. Ev ku eger nebe ev dibe kêmasiyekî mezin. Niha qala hikûmetekî ne di hundirê Sûriyê tê kirin. Doh serokê hikûmeta demkî hinek biryar jî derxistin. Yani hinek wezîr dan guhertin, hinek parêzgeh jî mesela em bêjin dan guhertin ama hîn cihê em nerin ê herêmê Kurda Tiştekî wilo nîne. Eceba ji we hatine xwestin navên kesên cihê xwe di nav va saziya de bigirin. Berî niha nirxandinên wisa ji kesayetên rêveberiya xwe jî derketibûn. Gelek lîste hatine xwestin. Di vê çarçoveyê de. Rast e hatine xwestin û hatine dayîn em jî niha li encamê wê dinirin. Hîn li bende encaman. Yanî bêguman berî perleman bê avakirin karekî yanî di hundirê perlemanê piştî avakirina wê bêguman destûr kar û xebatekî Yekser gerek li ser kar û xebat bê meşandin lê ema berê wêna komîten tên avakirin di hemû welata de reşnivîsekî destûrê amade bikin, hazir bikin. Gelo di derbarê vêna de nîqaş navbera we û hikûmetê de hatî kirin, Kurd wê di nava komîta avakirina vê destûrê de hebî yan na? Yan jî Kurd û û hevalbendê wan î ji Ereb, ji Xiristiyana wana wê kes Duê komîtê cihê xwe Belê çend caran hatê ziman ser vê hatê seknede hema hema tevayî hevtênê me de her bê rojev e û hatê xwestine ku yanî Kurd jî tê de cî bigirin Kurd navê xwe bidin. Lê belê ev mesele xwe dereng ketiye. Heta na gorî ez dizanim lijnak komîtek nehate avakirin. Yani komîta nivîsandina a destûrê. Vê demê pêşiyê me de belkî bi avakirina perlemanê û ew ketina wê meriyetê Ev komîte were çêkirin pêşkevê û em jî wê navê wekî navê nûnerê Kurd em jî bidin yani gerek gerek tê de hebe. Ev îtîfaqa di navbera we de hat çêkirin û di nava xeftinên xwe jî got hem em bêjin Amerîka hem jî Fransayê wek garantor hatin dîtin ji bo vê îtîfaqa navbera we û hikûmeta demkî de. Rewşa Va her du welat anha û çavdêriya wê nî ji bo vê îtîfaqê. Eceba hîn garantiya vê îtîfaqê radikin yan na? Hîn jî çavdêriya xwe dikin yan na? Rewşa we çî na? Na ev yanî tehaluf tehalufa duwelî koalîsyona navnetewî ew na ji vir derketine. Derketine tematî. Rast e. Lê belê ew me hîn têkilê me dewam dikin hene yanî me pêk ew hene. Yek ji mijarê sereke ku niha yanî têkiliyê me bi hev re hene mijara bicihkirina îtîfaqê ye, mijara entegrasyonê ye. Ji ber ku ewane jî têda bûn, Fransa jî têda bû, yanî Amerîka jî têda bû, Brîtanya jî têda bû. Bi hersê dewlet bi şêwazekî sereke di vê îşî de ne, pirs dikin, dişopînin, bi şame re jî daxivin, bi me re jî daxivin. Yanî ewekî wan heye, em karin bêjin. Yanî serperişteyekî wan wisa heye. Yanî dimeşin û em jî qandê ji me tê em jî dixwazin ewana bi îtîbar di dema nivîsandinê de, nivîsandina îtîfaqê de ew jî hebûn, di cihkirinê de jî hebûna wan yanî bandora wan dewam bike. Ew xwe jî yê xwe dewam dikin. Ji aliyekî di tir ve em dinirin Tirkiye rolekî pir mezin destekdayîna hikûmeta demkî de dilîze. Rola dewleta Tirk îro di vê îtîfaqê de çi ye? Nexasim dema dawî de pir nîqaşa vê yekê jî tê kirin. Dibêjin ser yanî daxwaz ji te hatine kirin tu serdana Tirkiyê bike. Rola Tirkiye di vê îtîfaqê çi ye û daxwazin hatine kirin nehatine kirin di vê çarçoveyê? Yanî rola Tirkiyê, dora Tirkiyê bandora xwe li ser Sûriyê yanî sereke ye. Tirkiye hêzekî bingehîn e. Taybet jî ji bona herêmê Bakurê Rojhilatê Sûriyê, herêmê Bakurê Sûriyê bi giştî. Hemû hebûna xwe eskerî tê de, him jî warê siyasî jî bandora xwe heye û aborî jî bandora xwe heye. Ji ber vê ew e yanî girîng e yanî danîstandinê bi Tirkiyê re. Ez bar dikim yanî yek ji yanî ji bo ku va îtîfaqî bi ser keve yanî gerek yanî bi rengekî Tirkiye jî ew be yanî wisa bêjin rengekî Tirkiye jî di vî şî de hebe yan jî em bên yan her kêm nebe asteng ji bona pêkanî wê. Di vê çerçoveyê de ew e di ve demê dawî de yanî têkilê me û Tirkiye hene. Navber me de qenawatê kanalê vekirî jî hene. Em wan re ew dikin didin distînin. Yani danîstandin hene. Û hinek mijarê ku ser tê axaftin mijarê ê dîsa dîsa mijarê me ê pê bicihkirina tîfaqê ku hatine çêkirin ê wan in mijarê ewlekarî ne gelek mijarê ê ku me eleqedar dikin en her du terefan dikin û em hêvî dikin ku ew bêyînî tu ev têkiliyana demê pêş de daha bitir pêşkevin û Tirkiye ew bê rolekî erênî di vê bicihkirina tîfaqê de bilîze. Em bên derbarê Sûriyê bi giştî de em bêjin xetmandinekî siyasî, aborî hatiye jiyan kirin. Em nirin bihabûn li hemû deverê Sûriyê heye, em nirin hîna jî em bêjin qanûn yan jî zagonên partiyên siyasî wana nehatine derxistin. Gelek alî nerazîne şêwazê giniha bi rêv diçe siyaseta li Sûriyê. Gelo sedemê yanî vê xetmandina siyasî û civakî Çi ye di hundirê Sûriyeyê de û gerek Sûriyekî çawa bê avakirin ke her kes tê de xwedî rol be û her kes tê de xwedî maf be, îrada wî bê temsîlkirin? Hewldan hene ku ji bo em bêjin di halê desthilatdarê de, di halê yanî sîstema dewletê de, sazîbûna dewletê de pêşketin were çêkirin ser bingehekî nû piştî xwendina a Be'es. Yanî û lê belê ew e yanî hîn em nikarin bêjin Sûriyê giştî ew e, hîn ketê Yani em ê rêkekê ku tê de bimeşê. Hîn pirsgirêk hene, pirsgirêkê aborî ê zêde hene, pirsgirêkê civakî hene. Haletên ê ew ê ku em bêjin di 15 salê bortî de ku derketin hîn haletê ê parçebûnê hîn nehatine derbaskirin. Xeterê xeterê DAIŞ hîn heye. Hene mesela her derekê her bajarekî ji bo bajaran ê xusîyetekî xwe heye. Di vê mintiqê me de mesela bêjin ev mintiqê em binêrin ku mintiqê Çiraqê dibe û mintiqê ê Bakur Rojhilatê Sûriyê yê ku behs dikin. Hîn heye yani kên sîstema sîstem gelek nav hevdê ye mesela. Sîstema ê ê ê behs berê jî vegerandine û ê ê dewleta yani dewleta nuh jî heye ê rêveberê xweser jî hîn karmendên xwe hîn dewam dikin. Di halekî de ew hinek fesaîl hatine ew jî dixwazin bimeşînin û DAIŞ hîn heye yanî Hinek pirsgirêkek heye, pirsgirêk hene, va pirsgirêk halî parçebûnê de û ava ser gelek mijara ew dike. Yani bandor dike. Û ez barim mijarê aborî ew herê sereke ye. Ew jî mijarekî muhîm e ji bo kavê yani çêkirina dewlet xwe ava bike. Hîn duwarî de evek nîne, pêşketin nîne. Ser gorî ku me bêstî ew ev mijarê ê ewan da îstîsmarata da û dîsa xurtbûna aborî de hîn ew e, hîn pirsgirêk hene hîn nehatine derbaskirin. Lê belê ew e yani dîsa pirsgirêka herî esasî ew e ku tevayî yani pêkhatên ê pêkhatên civakî ê netewî ê dînî. Ew jî tevlî ew tevlî vê dewletê bin. Ez bar dikim yani rêka herî bingehîn ku ji bo ku em karin ji va ew ê derbas bin yani Sûriye ji Sûriye kevin derbasî Sûriyekî nuh bin bi şeklekî bi şêwazekî tenduristî saxlem rêk û pêk ew e ku yani tevlibûnekî xurt ê her kesî çêbe. Yani em qandî ku em kanibin tevlibûnekî ê tevayî pêkhatiyan nûnerên wan em di ew de çêbikin di yani desthilatdariya dewleta Sûriyê de a nuh de çêbikin wê serkeftin bîtir be. Ji ber ku vay nehatê kirin ev pirsgirêk hîn dewam dikin. Hîn dewam dikin. Gelo ev qa kar û xebatê derbarê endegreyê de tê meşandin tu wek kes heya ana ji asta gendegre têr derbas dibe razî ye? Niha tevayî ez bêjim piranî yani xebata min ji bo ku va cêkirina va îtîfaqê ku me dewletê re çêkirî bi ser keve. Ez ser em ser wê dişixulin. Helbet ez ê bixwazim ku bi ser keve. Ji ber ku ne karê me esasî ye em ji bo wê dişixulin û berjewendiya gelê me ev e. Helbet heta tiştê ku na pêşketî em cê nerazî ne ji ber ku yani ev gav gerek berê jî yani mêj de gerek pêk batana. Zûtir. Zûtir pêk hatana. Hinek pirsgirêk gerek batana batana çareser kir wekî me gotî meselê esîran e vegerê gelê me. Hinek meselê me pratîk wisa ne. Va gerekî batana çareserkirin mêj de batana çareserkirin di serî de. Ev wisa bêjim mijarê ku em yani em xwe jî jê nerazî hene û em rexne dikin wekî pirsgirêk em tîne ziman hene. Lê belê ew e yani em ji bona vê yani yani tekoşînekê jî em niha dikin em vê ji bona vê em ê tekoşînê jî em ê dewam bikin dewam bikin daha xurtir bidin meşandin. Hinek gav hatin avêtin. Eger ku em gorî salekê berê yani em hevdira muqarine bikin na em em niha dewekî baştir dane. Rewşekî baştir dane. Herî kêm niha gav hatin avêtin di mijarê eskerî de, evlekarî de, hinek mijarê îdarî de. Gav têne avêtin, helbet temam nebe bes têne avêtin. Em dimeşin yanî. Hêdî be jî em dimeşin. Meşek heye û wisa gav gav têne avêtin. Ana jî em hewl didin ku va zûtir were kirin. Em ku eger berê re qiyas bikin demek em ewekî baştir dane. Lê belê û em gerek ew jî xwe sis jî nekin ji ber ku hîn xeter jî heye. Yanî pirsgirêk jî hene. Pirsgirêkê hinek pirsgirêkê ku werin çareserkirin hene. Yê ji bo ku em karibin tekoşîn bikin hene. A ji bona vê zat ji bo ku em serkevin ji bo ku em kanibin yanî vî îşî yanî heta dawî bibin wê hacetê me bi piştgiriya gelê me hebe. An hacetê me piştgiriya gelê bi hêzê me siyasî hebe pêk va bi rihekî xurt em gerek tekoşînekî bi hev re bikin ji bo ku em kanibin serxînin. Qandî ku piştgiriya gel ji bo me hebe wekasî em ê Mitefael bin yan jî em ê xweşbînî bin. Di dawî de heger ti mesaja we ji bo gelê herêmê hebe mafê axaftinê we. Na tişî ji bo gelê me bêjim. Rast e em pêvajoyekî ê nû dane û pêvajoya bicihkirina îtîfaqê ku me çêkirin entegrasyonê em ser vê disekinin. Lê belê niha yanî Mesela me tenê ne ev e. Çika ji gelê me dixwazim ku em xwe tenê ve de girê nedin. Em ê pêk ve tekoşînekê bikin, xebatekê bikin ji bo ku bi yanî mafê gelê Kurd biparêzin, destkeftê wê biparêzin û ve di çerçeveyê va entegrasyonê de em xurt derxînin. Helbet wekî me bi şêwazekî dirêj da xuya kirin, pirsgirêk hene pêk ve em va pirsgirêkane derbas bikin. Lê belê xebata me herî esasî ew e ku em çawa kanibin Bi xurt dewam bikin. Eva ne dawiya tekoşîna ku me va 15 sala kiriye jî berî wê me kirî ne ne dawiye. Û û ne jî destpêk ez wê jî nabêjim. Em bi şeklî xurt dewam dikin. Dest merhaleyekî nû çêbû. Ne em ketin merhaleyekî nû. Rojava yani pêvajoyekî nû re derbas dibe. Demekê tevgerê me siyasî hebûn, me tekoşînekî siyasî ji bo mafê xwe dikir. Piştî re ji 2012 û niha de tecrûba me a rêveberiya xwe ser Qesedê hebû, bi rengekî va herê me bi rê ve dibirin. Ana rewşekî nû derketiye ortê di çerçeveyê va tifaqê ku me çêkirî û ji nû ve avakirina dewleta Sûrî. Rewşekî nû ye, ana em tevlî vê dewletê jî dibin. Em em hewl didin bi nasnama xwe tevlî vê dewletê bin. Ev ji bo wê tekoşînek gerek e. Ji bo ku va xort were derbaskirin, ji bo ku em karibin va pêşerojê de em. Xurt vê dewletê de cî bigirin û mafê xwe jî misoker bikin kê mafê me hîn ê nîvçe mane ku gerek werin kirin. Li pêşê me pêvajoyekî tekoşînê xurt û xort heye û em gerek pêk ve vê karin dewam bikin. Ji bona vê di va merhela pêşê me de, di va merhela niha de ê ku em ketine yekê, em ê xwe ji niva rêxistin bikin. Ser esasê ki xwe rêxistin bikin. Ser esasê ki nir saziyê xwe çê bikin. Em xîtabekî xwe yê siyasî nuh em ê kanibin pêş xînin. Ekrêziya a Kurd bi şewazekî nuh xurtir em kanibin çê bikin. Têkilê xwe bi pêkhatî di tirê herêmê re ser esasêkî nuh xurtir em ê pêş xînin û bi giştî jî di di çerçova çerçovekî nuh di ji bona armancê ê daha ê mestir û em ê şêwazê xebatê xwe ê nuh bikin û hev re em gerek vê tekoşînê xurt bikin ji bo hûn em kanibin va pêvajoya entegrasyonê jî bi ser xînin, destkeftê xwe jî biparêzînin. Hem jî em karibin ji bona mafê me ku mane, yê ku em dibêjin kêm mane, ji bo ku em karin statuyekî tam bigirin, statuyekî di Sûriyê de bigirin, ji bo ku em dest xwe xînin, em bi hev re em ê di va pêva rojên pêşê me de, di va merheleyê pêşê me de xebatekî xurt em ê bikin û tiştekî wisa pêwîst e û ez bangawaziya min jî ji bo gelê me ev e. Belê em carek ditir spas dikin serdema wey we ji me re veqetandibû carek ditir em hevdîtinekê bikin di derbarê vê endegreyê de bersiva pirsên di serê gelê Sûriyê de kom bûne em bersiva wa bidin. Em spas dikin birêz Fermandarê Giştî yê Hêzê Sûriya Demokratîk û berpirsyarê giştî yê diyaloga bi hikûmeta demkî re û herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyan jî yê Rêveberiya Xweser Birêz Mezlûm Ebdê carek din em we spas dikin. Belê şopdarê Ajansa Hawar spasiya mezin ji bo wê jî heya vê kêliyê we li me temaşe kir û em bi hêvînê we pirsa bersivê girt serê we de hatibû avakirin ji nirxandinên vê hevdîtina me girtibin.